Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê guhdarên hêja em îro di sohbeta xwe de behsa limêja dirêj em bikin. Yanî bi kurmancî em jê re dibêjin limêja dirêj. Bi erebî navê Salatu et-Tesabîh yanî limêja tesbîha. Ew limêja ku tesbîhatê Xwedê gelek tê de têne kirin. Kurmancî jî gelek dera jê re tê gotin limêja dirêj. Çunkî limêjeke dirêj e. Heqîqeten wexta ku mol xêra wê dimeyzênê yanî hengî xêreke wê mezin heye. Miho dibêje çiqas însanê misliman yanî xwedî aqil xwe ji vê xêra hinekê mehrûm nake. Însanê ku vê hedîsa pêxember aleyhî selatu weselam di heqê vê limêjê de vê limêja mezin de ku bibihîzê însanê ehlê îmanê, însanê misliman, însanê xwedî aqil muheqeq wê xwe ji vê xêra hinêkê mehrûm neke, wê vê limêja hinêkê li gorî quweta xwe ew ê bike. Pêxemberê me aleyhî selatu weselam ji apê xwe Ebbas re dibêjê. Ebbas radiyallahu anhu Xwedê Teala jê razî be ew jî amê pêxember bû. Pêxember dibêje dibe ya Ebbas, dibe ey Ebbas, ya emmeh, dibe ya amê min, ey apê min Ebbas. Dibe ela u'tîka, dibe ma ez bidime te. Ela emnehuka, yanî ma ez hediyekekê bidim te. Ela ehbuka, ma ez xelatekê tiştekî bi qîmet bidim te. Ela ef'elu bika eşru xîsalin, ma ez ji te re bêjim go deh tişt in. Îza ente fe'elte zalika, wexta ku tu van tiştê henêkê ez bi te bidim kirin, Tu vê îbadetê hinekê bikî deh tişt in. Îza ente feelte zalîke, wexta ku tu vê îbadetê hinekê bikî, ğeferallahu leke zenbeke. Ew ê Xwedê Teala gunehê te efû bike. Ewwelehu we axîrehu. Gunehê te ê ji serî û heta dawiyê. Qedîmehu we hedîsehu. Gunhê tey kevin û gunhê tey ê nûh. Xeta'ehu û emdehu. Gunhê ku te bê hemdî xwe kirina û emdehu ê ku te ji qestî kirina. Sexîrehu we kebîrehu. Gunhê biçûçik û gunhê mezin. Sirrehu û elaniyetehu. Gunhê bi dizî ku te kirina û gunhê ku te eşkere kirina. Evana eşr û xîsal in, deh tişt in. Yanî ev deh tiştê henêkê deh mukafatê mezin, deh xêrê mezin, deh xelatê mezin gotiye apê xwe Ebbas pêxember jê re gotiye gotiye ma ez vana bidim te. Tu vana qebûl dikê ji xwe re. Wexta ku tu biya min bikê vê îbadetê henêkê tu bikê wê Xwedê Teala va her deh xêrê mezin ew ê ji te re binivîsênê. Ka dîsa va xêrê hinekî em dîsa bijmêrin gelê birayê hêja, go pêxember dibêje eleyhî selatu weselam dibê ya Ebbas wexta ku tu vê li mêje hinekî bikê ew ê Xwedê Teala gunhê te ji ewil ve heta sonê. Gunhê te kevin û ê nuh. Gunhê te ku te bê hemdî xwe kirin û gunhê ku te ji qestî kirin. Gunhê te biçûçik û gunhê te mezin. Gunhê tey bi dizî û gunhê tey bi eşkere. Goh tu vê li mêje henekê bike wê Xwedê Teala va qas gunhê ta wê bidî efû kirî. Ka hediya ji vêya mestir, ka xelata ji vêya mestir, ka rehma ji vêya mestir tune ye. Mol kûdê meyzênê jî rehmeke halo mezin, xêreke halo mezin bi destê miho nakevê. Îde pêxember jê re dibêje dibê en tuselliye erbe'e rekaatin. Dibê Ebas tê çar rik'eta bikî, tê çar rik'etê limêjê bikî. Teqre'u fî kulli rek'etin fatîhetel kîtabî we sûreten. Di her rik'etê de tê sûretê Fatihê bixwînî. Gotinê te xwe anî te bê ya Rebbî ez bineytim limêj dikim du rik'et sinnetê limêja selatû tesabîh. Limêja selatû tesabîh ez dikim ji Xwedê re Allahu Ekber. Yan de tu bêjê Ez limêj dikim du rik'et sunetê limêja dirêj. Ew jî çêdibê. Ev limêja henêkê wexta miho bi tenê bikî xêra wê bêhtir e. Ema bi cim'et jî yekî ku nizanbê ê ji xwe re bêze bi cim'et bikim ji bo ez bielmim bi cim'et jî çêdibê. Lê usûla vê limêja henêkê her kes ji xwe re bi tenê bikê xêra wê bêhtir malûm e hene sunet hene ku miho bi cim'et bikê xêra wan heye weke terewîha û hinek limêj heye ku miho bi tenê bikê xêra wan heye weke sunetê ratib Ê ku mesela berê li mêjê û piştî li mêjê em ji xwe re dikin. Gotiye di her rik'etê de tê Fatiha kitabê bixwînê yani tê suretê Fatihê bixwînê, tê nêta xwe lê ênê û tê suretê Fatihê bixwînê û tê suretekî ji Quranê bixwînê. Bi kîjan suretî tu zanibî. Piştî ku te suretê xwe xwend tê bêjê di rik'eta ewil de tê bê Subhanallahî welhemdulillahî we la îlahe îllallahu wellahu ekber. Yanî Subhanallah yan ya Rebî çi qas kêmasî û nuqsanî hene tu ji hemû paqij î ya Rebî. Hemû sifatê te mukemel in. Welhemdulillah ya Rebî çi qas ni'metê ku te li me kirin em hemdê te dikin û em şukrê te dikin ya Rebî. We la îlahe îllallah ya Rebî ji te pê ve îlah tune ne, Xweda tune ne. Wallahu ekber û Xwedê Teala ji her tiştî meztir e. Mana vî zikrê hinekî ev e. Subhanallahî welhemdulillahî we la îlahe îllallahu wallahu ekber. Rik'eta ewil ku me Fatîha xwe xwend, me sûretekî Quranê xwend 15 cara. Pêxember dibêje 15 cara vî zikrê hinekî hûn ê bêjin. Subhanallahî Welhemdulillahî we la îlahe îllallah wallahu ekber. Got 15 carê xwe me xwendin em ê çine rukûê. Got em çûne rukûê di rukûê de jî deh car em ê bêjin. Subhanallahî welhemdulillahî we la îlahe îllallah wallahu ekber. Got em ji rukûê rabûn me got Semî'allahu lîmen hemîdeh Rabbena we lekel hemd dîsa em ê bêjin Subhanallahî welhemdulillahî we la îlahe îllallah wallahu ekber ev jî deh car e. Got em çûne secdê Me serê xwe danî erdê, dîse deh car em ê bêjin Subhanallahî welhemdulillahî we la îlahe îllallah wellahu ekber. Em secdê rabûn yanî mabeyne her du secda dîsa em ê bêjin Subhanallahî welhemdulillahî we la îlahe îllallah wellahu ekber. Em çûne secda dua dîsa em ê deh cara bêjin Subhanallahî welhemdulillahî we la îlahe îllallah wellahu ekber. Wexta ku em secdê dîsa rabûn, dîsa em ê deh carê dî jî bêjin hê em em nerabûne ser linga. Hema ku secdê em rabûn bi rûniştî deh carê dîsa Subhanallahî welhemdulillahî we la îlahe îllallah wellahu ekber eva ev bû 75 car. Her rik'etekê 75 cara vî zikrê henêkê miho dixwînî. Û çar rik'et in û her carê jî miho do do ji xwe re dikê. Mo du rik'eta bikê selam bidê, rabê du rik'etê dî jî bikê. Yanî bi bi tevî her çar rik'et 300 carî miho dibêje Subhanallahî welhemdulillahî we la îlahe îllallah wellahu ekber. Îde pêxemberê me dibêje aleyhîsselatu weselam dibe ya Ebbas dibe eger tu karibê vê li mêja henêkê rojê carkê bike. Her roj carekê bike ji xwe re vê li mêja henêkê. Û eger tu nikaribê her heftiyê carekê bike. Heftiyê carekê bike, xwe ji vê xêra hinekê mehrûm neke. Û eger heftiyê carekê jî tu nikaribê bikê, her mihê carekê bike. Ji mihê carekê bike, dîsa xwe ji vê xêra hinekê mehrûm neke. Û eger tu nikaribê mihê carekê bikê, salê carekê bike. Salê carekê jî bikê tu ji vê xêra xwe mehrûm nekê. Û dibê eger salê carekê jî tu nekê, Pêxember dibêje, Eleyh selatu weselam, çiqas rehma mezin, çiqas bereketa mezin, dibê di emrê xwe de carekê jî tu bikê xwe jê mehrûm neke. Hema di emrê xwe de carekê jî tu bikê, tu xwe ji vê xêra mezin mehrûm nekê. Ji bo wilo gelî birayê Misliman heqîqeten xêreke gelî mezin e, xêreke gelekî mezin e, zêde zêde xêra wê heye û ev li mêja hinêkê belkî em xeta dikin, em yanlişî dikin sadece di meha Remezanê de em dikin. Aslında gere di meha Remezanê de jî bikin û salê tevî jî. Hema ji heftiyê carekê bê, ji mehê carekê bê em xwe jê mehrûm nekin. Tabî kî malûm e di meha rojiyê de îbadet ji bo ku. Ê îbadetê ku sunet bin jî Xwedê Teala xêra û qasî ferza ji min hore dinivîsênê û xêra ferza jî derdikeve heftê qetî. Yanî xêra wê di Remezanê de meztir e lê belê gerek vê îbadetê henêkê ne ku di Remezanê tenê de di çi qasî salê de di cemî'ê salê de ber bîra me were em ji vê îbadetê mezin xwe mehrûm nekin. Xwedê Teala me teva ji xêr û bereketa îbadet û meha Remezanê mehrûm neke înşellah. Wa axiru de'wana enilhemdulîllahî rabbil alemîn. Wesselatu wesselamu ala resûlîhî Muhammedil emîn wa ala alîhî wa sahbîhî ecmeîn. Emanetî Xuda bin.